Belê temaşevan hêja wek ku hûn dizanin doh jî PYD biryarek li bajarê Kobanê derxist ku li gorî wê biryarê ew jî biryara leşkeriya neçarî bû. Ciwanên temenê wan di navbera 18 ta 30 salî neçar in biçin perwerdehiya leşkerî li cem PYD bistînin. Li ser vê babetê niha me biçin Almanyayê li ser Skypeê berêz Abdullah Îmam parêzer û çalakvanê siyasî li gel me ye. Mamoste Abdullah dema te baş be. Mamoste Abdullah operasyona Minbicê dest pê kir di heman demê de PYD leşkeriya neçarî li bajarê Kobanê ferz kir. Ti vê yekê çawa dibîne? Bêhna 5 Hezîranê heta 20 Hezîranê ji bo bên tomarkirin yanî bi xwe di hundirê wê di naveroka wê de gelek nelihevhatin heye û ji layê ji derve de em lê binêrin jî em dinêrin tu carî xizmeta waqi'ê me û berjewendiya civaka Kobanî bi taybetî nake. Yanî ji layekî de em nikarin tefsîr bikin çawa layekî ne hilbijartî bi rengekî wek dibê demokrat û bi rengekî li gorî îrada şe'bî, îrada xelkê nehatî hilbijartin û yasayan û biryaran li serê xelkê ferz dike ye. Ve mentiq di vî karî de tune ye. Belê. Eva yek. Ya di diyan, yanî çawa em waciban, erkan li ser xelkê ferz dikin û ti heqê kesî jî em naparêzin, yanî ne heta heqê axaftinê û heqê ciyawaziya re'y û nerînê tune ye li cem xelkê û yekî ku ne wek wan diaxivê jî wedî tên girtin û di binê zindanan de ne. Wek birayê me Abdurehman Apo, wek biraderê me Enwer Nas û gelek in navê wek wan. Baş e mamoste li gorî nerîna te wê çi bandora vê biryarê li ser bajarê Kobanê hebe? Tu deman ji wan re tune yanî tu muqabil jî tune ne. Heta ci dema ku şehîd dibin, dema ku canê xwe jî ji dest didin yanî nayêne qebûlkirin. Ev bi xwe yanî cihê mulahaze ye. Belê mamoste Abdullah. Herî ê min gotî pêwîstir. Ev biryarên têne standin bi xwe yanî îltîzam bi naveroka wê biryarê nabe. Ana vê biryarê de dibêjin ji 18 salî hetanî 30 salî divê werin leşkeriyê bikin. Baş e madam waye çima ew û zarokê 15 salî û 16 salî hûn dibin leşkerî çima ew yanî. Belê mamoste Abdullah eger tu dengê min baş dibihîze wê çi bandora vê biryarê li ser bajarê Kobanê hebe? Û anha jî dest pê kiriye û di riya telefonan re jî xelk ji me re dibêje. Belê. Yanî gelek xort ê ku ew xortê hîn mayî li Kobanê û berê xwe nedayî xurbetê û derveyî welêt, anha difikirin çawa xwe xelas kin, çawa bigihên Tirkiyê, çawa bigihêrin Herêma Kurdistanê ji bo xwe teslîmê wan nekin. Yanî kesê ne bawer bi vê leşker bi vê leşkerkirinê naxwaze xwe teslîmê wan bike û bîtalî wê ji welat derkeve ye. Anha li Kobanê yanî xort namînin mabêna emrê 18 salî heta 30 salî xort namînin yan leşker be yan li derveyî welat be. Çê nabe li nav malbata xwe be di vî emrî de. Yanî mamoste li gorî nerîna te armanca PYD ji vê biryarê valakirina Rojavayê Kurdistanê ji xorta ye? Yanî armanc ev yek ji encaman e, ev yek jî tê yanî tê bikaranîn. Eger armanc ev zaten eva ne baş e. Lê tiştê din ewna dixwazin şerê xwe li dijî DAIŞ û şerê xwe li Minbicê û li Reqayê we derana yanî arzû jê re çêbikin, esker û xelkê leşker bikin bibin wî şerî. Ev bi xwe jî yanî pirseke din tîne bîra me ran. Belê. Gelo madam hûn bi hacetî xortan in, bi hacetî leşgeran in, ma ne we we ereb bi xwe re kirine hevbende, we siryan bi xwe re kirine hevbende, va bi hezaran pêşmergeyê me yê Rojava hene tedrîbkirî ne, hazir in ji bo şer, ji bo parastina xelk û welatê xwe, hûn qebûl nakin bi îtîfaqek siyasî, bi bilhevhatinekê qebûl nakin vegerin rêkeftina Duhokê ji bo ew pêşmergeyê me werin û bi wacibê xwe rabin wek tê xwestin. Kesî hanî rahînandî hazir û yanî qebûl dikê şer bikê tu wî bi xwe re nakî heval. Tu diçî bi xelkê bi zorê kesî ne bawer kesî yanî ku eger bawer be wê ji berê de xwe teslîm kira û xwe tetwîa bikira tu bi zorê xelkê dikî leşker. Eva yanî li hev nayê. Wextê tu mihtacî va Kurd hene û cahizin û hazir in xwe bidin pêş. Ji xwe mamoste pirs jî ew e di dema ku PYD xortan neçar dikir li ser leşkeriyê ev xort wê çawa xizmetê ji vê ji vî aliyê re ku xortan neçar bike wê çawa xizmetê ji wan re bike wê çawa şer bike ji xwe pirs jî ev e. Yanî têna ew leşker, leşkerê ku bi baweriya xwe û bi li gorî qenaeta xwe şer dike û mabêna leşkerê ku bi zorê birine leşkerî ye, yanî hema jê were wê xwe xelas ke, berî wê bi xwe bifikire çawa xwe xelas ke ye. Yanî eva bi xwe canibê manewî zeîf dike, qels dike di vî leşkerî de. Ya didiyan bawerî jî nabîne di mabêna wî leşkerî û hevalên wî de. Yanî wextê leşker hinek bawer bin û hinek ne bawer bin, giş ne wek hev bin, nerîna giyan gişan ji bo vî şerî ne wek hev be. Hinek ne bawer bin bi vî şerî, hinek bawer bin lê lê ne bawer in di vê wextê de yan di vê mintîqê de şer bikin. Yanî hinek yanî ne muqtena in bi vî şerî û tu bibî vî şerî, ez dibêjim belkî wê wê encameke Ne wek tê xwestin bide ye. Belê mamoste Abdullah Îmam parêzer û çalakvanê siyasî gelekî spas ku tu ji Almanyayê li gel me bû gelekî spas.